Hêjayan, nûke jî witara Îdareya Serbixwe ya Soran ji layê rêzdar Hekîm Têlî cêgirê serperiştyarê Îdareya Serbixwe ya Soran dihête vexandin. Daxwaz ji cenabê wan dikeyn kerem ker. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, kesûkarên serbilindên şehîdan, rêzdar nûnerê nivîsîngeha cenabê Mela Mistefa Barzanî, birêz birîkarê Wezareta Enfal û Şehîdan, Şehîdan û Enfalkiriyan, Serokê Zankoa Soran, nûnerê Liqê 10, kargêrê Liqê 10, berpirsên hizbî û hikûmî, Mamosta Abdurehman cêgirê berpirsê Dezgaya Eylûl gerandin. Hemî amade bûn hêja, ez dixwazim destpêkê de bi navê Îdareya Serbixwe Soran bi xêrhatina hewa hemiya bikem û her wesa spasiya hemiya wan kesan bikem ewên ku ev merasime rêkê xistê bi taybet nivîsîngeha cenabê Mela Mistefayê û Berêbertiya Giştî ya Şehîd û Enfalkiriyên Soran. Berêzan dîroka her miletekî bi tenê pêk nayê ji komeka serkeftina. Belku di nav dilê xwe de komeka birîn û nexweşî û jana hevgirtîne. Ku ne bi peyvan, belku bi birînan li ser leştê li ser leş û cesteyê wê netewê hatiye nexşandin. Ev birînê ku çu cara nayêne jibîrkirin û nabît ji bêne jibîrkirin çinkî eger bêne jibîrkirin dê careka dî dubare bin ev e. Evro em li hember yek ji nexweştirîn rojên berperên dîroka miletê xwe rawestiyayîne. Karesatek ku hezaran bêguneh bi tenê ji ber hindê ku guneha wan nasnameya kurdbîna wan bû, ji hembêza mal û kesûkar û aileyên xwe hatine revandin, hatine dûrêxistin û hatine jinavbirin. Û ji ber hindê jî de evê tawana geleka mezin, birîneka geleka zor ê xiste di wijdana hemû mirovayetê de. Elbet di vê çendê de birêzan me tenê nevêt behsê meznahiya vê rojê bikin. Me divêtin di ev rûke de, di vê bîreberiyê de behsê xweragiriyekê bikin. Me divêt behsê xweragiriya wan dayikan, wan zarokan, wan bûkên çend rojî bikin ke bi salat çaverwaniyê de man. Behsê wan dayika bikin, behsê xweragiriya wan dayikan, wan malbata bikin ku barê giranê jiyanê kefte ser milê wan. We behsê wan kesa bikin, behsê xweragiriyê bikin ke ke hêviya xwe bo paşerojê ji dest neday. We nehêlan îrada miletekê bişkêtin. Em hemî sala vê bîrhatinê zîndî radigirîn. Berêzan em zîndî radigirîn nek ji ber hindê ku li nav êşa derbazbûyî de bijîn. Belku me ji bo hindê ku dersê jê werbigirîn. Çunkî eger mileteke hafize û bîrdanka xwe ya mêjûyî ji bîr kir, careka dî dê mehkûm bî dubarekirina wan karesata de. Lewma birêzan ev yade, ev parastina van merasîma van yadane beravanîkirine ji kerameta wan mirova û agahdarkirineke jî bo ku çi zordarekî nabî careka dî ew derfet bo bihête dan ku careka dî tawanê encam bidetin. Evro em wekî xizmetguzarê xelkê bi hemû dezgayê hemû kesan ve li her pile û postekê de me berpirsiyatiyeka meztir ji gêrana vê merasîmê ya hey. Erkê me ew e ku van bihayane, van azadiya ku me hey û ew aramî û destkeftên ku hey bigehîne nevî û neslê nû. Û bi wan ron bikeyn divêt bizanîn ev derfete û ev destkefte û ev destkefete ku pêk tê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne bi asanî bi dest nehatiye, belku berhemê xwîna şehîda ye û berhemê qurbanîdana mal û xêzanên wan şehîdane û berhemê xweragirî û fedakariya hemî xelkê Kurdistanê ye. Evro. Berêzan evro eger zarokêt me di keşûhewayekê pir hîvî de dijîn û têne perwerdekirin, divêt bizanin ku paşeroj li ser milên qayîmên wan kesa hatiye avakirin, ewên ku giyanê xwe bo kiriye qurbanî. Li ber wê yada şehîdan, yada şehîdên Enfalan bi taybetî şehîdên Enfala Barzaniyan di rastiyê de dubare Peyman e bo wan armancên ku şehîdên me giyanê xwe bo kiriye qurbanî. Dubarekirina wê peymanê ye bo parastina destkeftan û xebat û we bo avedankirina Kurdistanê û duristkirina paşerojeka geş ku çi mirov û çi milet çi carê dî nebine qurbaniyê destê zulm û zorderiyê de. Berêzan em wekî dezgahên hikûmet û dengê hewecareka dî berz dikeyn û daxwaz dikeyn û piştgîriya hewlên berdewamên hikûmeta xwe dikeyn. Bi taybet cenabê rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo dawakirdina mafên hejiyên xudanên Enfal û xudanên malbatên şehîda ku ji hikûmeta Iraqê wekû berpirsiyariyetêke exlaqî dikevîte ser milê wan ku divêtin vê berpirsiyariyetê cîbecî kin. Ez careka tîr spasiya hewa hemiyan dikem, xêratina hewa hemiya dikem bo vê merasîmê yada şehîdên Enfala Barzaniyan her şad bîtin. Hezar silav li giyanê paqijê hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê. Hîn bimînin xêr û Kurdistan her avedan bît.